Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana meriv car carna sebîtiya xwe bîr tîne, behsa sebîtiya xwe dike. Sebîtiya meriv xweşkayî jî çûbe û bi nexweşkayî jî çûbe meriv behsa wî dike. Nayê ji bîrkirinê sebîtiya meriv. Îcar sebîtiya min li gundê Belê derbas bûye. Rehmetî bavê min Melayê Belê bû, Sedem Ebdulbaqî. Ez wir çêbûme û ez wirê mezin bûme. Ez gundê Belê ji bîra nakim. Îca ez dixwazim piçikî behsa gundê Belê, behsa sebîtî, behsa berê bikim. Parî bîna xwe derxim. Gundê Belê gundekî girêdayê Bismil e, Bismil jî girêdayê Diyarbekir e. Gundekî kevn e. Wextê ku 120 mal 130 mal hebû. Paşê hinkî mal jê çûn falan ana 50-60 mal li gund maye. Îca li seriya gund mala Xalid Cemîl hebû, ana jî heye li jêra gund jî mala Xalid Hecî Hesen. Me behs dikir cana. Lê wî serî mala Xalid Şêx Feyzî hebû û li en jêrê jî mala Hesenê Nezrîfe hebû. Feqîrê gund, zengînê gund bi hev re rûdiniştin. Civat çê dibûn. Mala keya daîma oda wan vekirî bû koşkê zivistanê li hundir bûn, havînê li derve rûdiniştin. Wekî dijî li malê dijî civat çê dibûn. Mala Xelî Hecî Hesen civat çê dibûn, mala Hecî Weysê li wê civat çê dibûn. Mala Hecî Bahrî civat çê dibûn vesaîre li gelekî mala civat çê dibûn meselanê. Îca ez pişkî behsa mewqiyê belê bikim û behsa tiştê ku werin bîra min ez behsa wan bikim mesela. Em zarok bûn navê mewqiyê belê hebûn bîra min da mane. Golkî li çem hebû me jê re digot gola Zîrço. Qotê Hecî Bahrî, Herem, Besta Mele Xelîl, Ziyareta Girgermik, Ziyareta Girdûman, Besta Fatimê, Besta Hecî Hesen, Besta Hezê, Çewlika Hecî Elî, Girê Begê, Kaniya Belê, Dehla Xetîb, Qulteyna Mala Keya, Qulteyna Mala Keya hebû Xwedê xêra wan mezin ke. Havînê gundî sax zilam tevî diçûn diketin qulteynê îş û kar dikirin, ji çolê dihatin. Dibetilîn, weka îro bi rehetî nîn bû, bîçerê her tiştî nedikir. Nîsk bi qirimê diçinîn, geleka jê bi dasa diçinîn, bi tanîn ser bêndera gêle dikirin, ceyran tune bû, ava cemlê tune bû, diçûn wê derê diketin wê qulteynê xwe hênik dikirin dihatin. Weka îro wisa bi rehetî nîn bû, îro bîçer heye. Genim jî ce jî nîska ji te bi carkî bîçer dike û ji hev diqetîne. Berê nîska çolê ku davêtin havîn dihat çûn qirim dikirin, carkî nava erd top dikirin. Paşê motorê cahkirî, romoqê cahkirî bilind dibirin bi melêva davêtin sikê wê romoqê yek jî sikê romoqê de bi dewsan û tanîn ser bêndera vala dikirin. Roja bûya wê paşê îca top dikirin bi motora gêle dikirin dipelçiqandin paşê îca ba dikirin bi roja ba dikirin hê nîsk derdiket meydanê. Îca hinek jê jî feqîr bûn îskê wan çolê bû ku top dikirin bi şixrê tanîn. Şixrê davêtin ser pişta kerê weka derenca bû îca li wî rê bar dikirin filan. Îcar royê belkî 10, 15, 20 carê wê biçûna nava erd wê çixre bar kirina wê bana ser bendera vala kirina wê wan jî ya bi gaya ya bi hespa wê wê gêle bikirina. Moşene hebû mesela pê pelçiqandin paşê top dikirin paşê bi roja îcar ba dikirin. Xelkê diçû me bi xwe jî dawerê me hebûn mesela li çolê me. Qeselê top dikir, me tanî ser bêndera bi romaqa, davêt patozê, kaya xwe me tanî malê dixist kadînê zivistanê didan dewara mesela weka îro bi rehetî nîn bû, pir bi zehmetî bû mesela. Pir bi zehma dilê rehet hebû, qelbê însana rehet bû. Camiya Belê camîka kevnar e. Ji berê de alim li Belê hebûne. Tabî rehmetî bavê min Melayê Belê bû. Remînê mezin Seyda Mele Helîme Tûrê derî bû. Em paşê kalê min Seyda Mele Îbrahîm li wê derî bû. Beriya kalê min jî werhasil alim pir bûne li Belê dersa feqiya dane. Gundiya ji feqiya pir hez dikir, xizmeta feqiya dikirin. Hele hele ku dibû bihar carna jê 12 13 heb kar berxê feqiya top dibûn. Gundiya mesela digot gelî feqiya ji vê berxê ji we re ava bira nav berxa de kingê we got em ê ji we re bînin. Îja feqiya Bi axlebî Mela Emer wan dixist motorê û carna ez me ez biçûme mesela Evsemed jî wan dixist motorê û wesayîre gundiyê dijî wan dixistin romoqê û dibirin devê çem û ber darê guvîja wan a yaxud hinkî cihê din ê wê serjêkirina wê bipijandina wê kêf bikirina ev ya jî tev xêra feqiya bû. Xêra gundiya bû. Gundiya pir ji feqiya hez dikir. Gava ku li belê îcaze çê dibûn, heftekî berê Seydayê bavê min digot wê filan semtê û lehdê îcaze hebe, gundiya haziriya xwe dikir. Dinya her malê çend heba dibirin malê, êvarê li malê wan razan, şeveqê dihatin. Pîreka xizmet dikir, pîreka nan çê dikir. Evana nan ji bîr kirinê. Îca dihatin nava feqiya gundî Şêmhebe daîma li wê derê bû, Xalê Hecî Weysî li wê derê bû. Êvare hîna dihatin nav feqiya setrencê dersin Hecî Mele dihat, Mehmed Şerîf Acar dihat. Xalê Hecî Nayif dihat, Xalê Hecî Nayif zemankî ji xwe nav feqiya dixwend jî. Wesaîle bana setrencê dileyistin ama kesînikle tehbekî gundî ji feqiyê em piçûk ra jî saygîsî nedikirin, cih his dikirin. Cira gotin feqî destê te maçî dikin. Îca gundekî mezin bû, dikan li belê hebûn, dikana Şêx Umer li belê hebû, dikana Huseynê Botî hebû, dikana Hecî Evdê hebû, dikana Hecî Huseyn, qehwa Hecî Huseyn hebû, dikana Tewfîq, dikana Xalid Cemîl, dikana Hemika hebû. Ana jî di heb dikan hene, dikana Mekî kurê Hecî Evdê û dikana Yûsuf kurê Xalê Mihemedê Sofî. Aş hebû li belê mesela aşê Xalê Hecî Şîrîn bû. Gundiya arvanê xwe dibirin wê derê ji belê re pir tiştekî bi rehetî bû mesela. Cana ji gundê cînara jî xelkê arvan tanîn gelmê xwe tanîn wê derê dikirin arvan dibirin mesela. Îro ew aş belê tune mesela Xelê Hecî rehmet kiriye zarokî wî jî îro li Yalova li Çinarcixê ez û Ehmed hevalê hebûn me bira çûn îlkoxulê. Ehmed Hosa li belê hebû dikana wî hebû yekî macir bû ew bû diya wî bû û Qîza wî navê Mecbûriye bû. Navê diya wî Sultan bû ku qîza wî jê digot nene nene me jî digot pîra neno jê re. Ehmed Osta merivekî pir bi kêr bû, goşkal bû, sola çêdikir, tamîr dikir, zivistanê jî sobayê çêdikir, boriyê soba çêdikir, manqala çêdikir, carûda çêdikir. Yanî îşê gund didî, carna jê ji gundê cînara jî xelk dihatin balê îş miş tanîn balê bi hespa siwar dibûn, kera siwar dibûn, îşê wan diqedan mesela. Ber derî wî jî civat çêdibû bi axlebî mesela. Îca berber li belê hebû Mele Miheme kurê Sofî Evdila ana jî heye Xwedê jê razî be ana jî mezintiya camiyê dike. Îca em çûn balê porê me jê dikir mesela. Em neçûn bismin mesela îş li gund qediya mesela. Di zavatiyê de ji kî dibû zava mele porê wan jê dikir. Ez bi xwe jî bûm zava porê min jê kir merivê me jî hatibûn dedî gundî jî hatibûn û. Mele hêdêdî bi kilama bi filana porê min jê dikir. Dawetê berê xweş bûn. Weka ê îro nîn bû ku dibirin duyîn salonî saetkê dido. Dawetê berê roja înê dest pê dikir roja ladê diqediya merivê meriv dihatin. Li gund dibûn pîrek ayrî dawet digirtin, zilama ayrî dawet digirt û axlebî jî bi elbanê lê dixistin. Beriya elbanê Zilama nava xwe de mesele ku diçûn dihatin, yekî kilam digo êdine jî lê vedigeran, yekî kilam digo êdine lê vedigeran, pîrek ji eyn bîya way ayrî bûn tabî ne nava hev da bûn. Elbaneçî ji belê hebû, Seyîdxan rehma Xwedê lê be, elbaneçî bû, dawetê belê da wî lê dixist, dawetê gundê cînara jî gazê Seyîdxan dikirin diçû ji wan re li elbane dixist meselanî. Viya vana nan ji vê kirinê sebîtê de nan ji vê kirinê meselanî. Siparçî dihatin ku Tirkî dibin qalaycî axlebî diketin embarê mala keya cî didan wan heftekî deh rol wir diman ji tasa em çûçik bigire ji qûşxana ji lengeriya ji kevçiya û heta ji sîtilê mezin Xelkê dibir ba wan, evana tozkî van re hebû wê tozê tê dan wisa bi piya diketinê ki em ji çûn ba wan zarok bûn spî dikirin. Piril piril dibû mewtanî ku firaqê gund diqediyan ku firaqê gund diqediyan îca wê lê xistina biçûna cîkî dinê mesela anî. Qewax hebûn li belê. Dihatin cêra çêdikirin ku bi tirkî dibên testî. Îca ocaxa wan hebû, me jê re digot kûla qawaxa mesela, wisa xweşik çêkiribû, çikî mezin bû, gilover bû û diqat bû, binî qeserê dixistinê, êzinga dixistinê, qirşika dixistinê, agir dikirin wextê ku cêra xwe çêdikirin û jorê jî wan cêra datanîn ser hevdu eşk ku eşk dibû îca dibirin difirotin. Tabî di malê de jî atolya wan hebû mesela heriyê diçûn tan diçûn xweliyê tanî ji çend ciya elek dikirin wisa rehetî nîbû her xwelî jî nedibû cêr û çê dikirin datanîn ber tavê ku eşk dibûn û dixistin wê kûrê jî disincirandin û gundiya dikirî dibirin dera jî difirotin. Cana me çû sîpariş da me digot ji me re şefkekî biçûçik çêke me digot ji me re cêrkî mezin bira çar cembilî wê hevin çêke mesela. Ê berê bû zilabî tune bû ava cembilî tune bû diçûn ji kanî av tanîn dixistin wan cera dicemidîn meselanî. Kaniya Belê hebû, Kaniya Belê li biniya gund bû. Hebkî jî Hecşerî Muxtar bû mesela. Li wê derê anî ji herem anîbû. Ew jî jorê qarşî mala wan bû me ji re digot selebê mesela. Ê Kaniya Belê daîma pîrek li wê derê bûn diçûn avê tanên em îro şikir nakin wê biçûna mala en dûr tilimekî av ji kaniyê banê ne bi tilimkî av firaqa dişûştin serê xwe dişûştin şîvê çêdikirin cila dişûştin îro di mala me de mislixa vê li ava germ e mislixa vê li ava cemidî ye em ê şikir nakin meselanî. Li li kaniyê cila dişûştin li kaniyê em zarok min serê me dişûştin were diyarê zehmetiyê ku dihatin dîtinê Cana cila radixistin ser wan qirşik mirşika bayê li dixist cila jî dibir mesela. Îro her tişt dendir daye ama em ji Rabbê xwe re şükür nakin mesela. Li belê li belê kuê odasî hebû mesela Hec Şerîf Muxtar bû kuê odasî çêkiribû min nedînîbû mesela em zarok bûn tune bû aha ana belkî linkî ciya çê dike mesela kuê odasî hebû. Zemankê jî santrala telefona tê de bû, santralcî hebû Necat santralcî bû mesela. Wan gundê wan de re giş telefonê wan ji belê îrtîbata wan çêdibû mesela nê. Mekteb li belê hebû mesela em zarok bûn gelekî gundan mekteb tune bû mesela. Li belê mekteb hebû. Çapinc hem meelim hebûn, meelimê ana sinifê jî hebû. Saloq evî hebû mesela ebel ebel belê hebû mesela. Qursa xaliya zamankî vekiribûn, qursa cila zamankî vekiribûn gundekî mezin bû mesela hebû. Îca ji gelek gunda jî xelk dihatin mektebê mesela ji Qerebolkê dihatin, ji Zeko dihatin, ji Zengilo dihatin, ji Elodîna dihatin. Wê zehmetiyê dihatin belê. Mektebê û êvarê diçûn mesela şeveqê dihatin êvarê diçûn mesela. Îca îmkan tune bûn ku xelkê piştî mekteba îlkoxulê biçûna bajara bixwendina. Êk îmkanê wan hebû nadîr o çaxê hineka xwend. Ama îro elhemdulillah beliya zariyê wan pir a xwend. Mele hene. Doktor jî hene, mühendis jî hene, muelim jî hene, mîmar jî hene vesaîre hemşîre jî hene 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 hene. Elhemdulillah xwendin. Elhemdulillah. Îca hinekî gund di kêleka gund da çem derbas dibin. Gundê ku çem derbas bibin ji wî gundî re pir tiştekî xweş bû. Xelkê masiya digirt, xelkê cana firaqa dibirin dişûştin, teşka xwe dibirin dişûştin. Dena xaniyê berê kelpîç bûn, dar bûn, cana havînê vedikirin. Wan darê xwe dixistin romoqê dibirin çem, dişûştin, spî dibûn tanîn û gelekî cara jî diçûn bi tora masiya digirtin mesela, bi nîka masiya digirtin, şîva xwe derdixistin mesela. Arif li belê hebû hê jî Arif heye Xwedê selametiyê bidê ki desta masiya digirt. Na dibê dîtin û gotin nabe yek. Xwedê zane ku Arif ana ji feqîr e ku îdara xwe bi masiya bigirt bikirina ku masiya bikiriyana bigirtina û bifirotina îro en zengînê bilgê belkî Arif bû mesela. Tenê bira di wê da masiya bûna xwazî bira 20 metre kûr bûna, xwezî bira şîp bûna, gol bûna, çawa bûna, Arif xwe bera binî dida masiya derxist anî, masiyê 15 kîlo jî Arif ji binê avê derxistî anî avête derve mesela. Wellahî na ez qet ji bîr nakim. Em zarok bûn okê em pê re çûn, ha masiyê wan mezin ji çem digirt avê derve heta me radikir masî masî dipirpitî tekre diçû diket diket golê mesela anî. Û kîja gundî ku dadan masiya diçûn masiya diçûn çemê Diyarbekir vir da wir da wê Arif nava kemga xwe çend heba tê xisnakê bi bir malê ê te dida xelkê mesela qet'iyen nedigo ez bifiroşim nedigo bira pere ji min re were digo bira xêre dê bavê me me dê bavê me be Xweda je razî be. Îca sebîtî da hinek sebîtî nan ji bîr kirinê mesela Kemal Çetîn Em daîma bi hev re bûn. Li camiyê bi hev re bûn ya em li mala me bûn ya em li mala we mala wan bûn. Îro re beno nexweş e Îstenbol e. Rebê alemê şîfa xêrê jê re bişîne. Hûn jî xêra jê re dua bikin. Hamid kurê Xalê Hecî Mistefa Xalê Hecî Mistefa ehlê camiyê bû, cemaetê bû, dewamlî dihat camiyê. Civata camiyê jî dewamlî hebû mesela gundî daîma dihatin camiyê. Hiç wext civaet hebû weke îro nîbû meselanî. Îca ez û Hamid em rokê me got me masiya em rabûn çûn masiya ew darê guvî jî hene darê rêxoka alwa derê seriya pirê me cilê xwe ji xwe kir ez û te ne 12 salî 13 salî falan mesela. Havîn bû tena atlet û kîlot eman me gomlekê û pantorê xwe ne me danî ser wan dara û me lê xist em ketin çem torbekî gubrê ji me re ye me masî xwe girt û me xist zika me masî em heta nêzî Elodîna em çûn. Em çûn êdî me got wela bes e em vegeriyan hatin ku cilê me ser darê avêtine û me cêbkê xwe nert pere min re jî hebû pere bi Hamid re jî hebû me nert pe pogre bin xwedek pere me derxistine kişê me jî ji cêbkê me derxistine feqet qaçê cilê me nebû cilê me lê derê bû me cilê xwe xwe kir em hatin me got Hamid nizam me kar kir me zirar kir em bi hev keniyan lê perê me çû. Sebîtî bû. Sebîtî bû bi Xwedê em heta êvarê li devê çem bûn. Darê guvîja hebû ku çêdibûn em çûn ser darê guvîja me guvîja jê dikir tanî. Wê çaxê weka îro gubre tune bû, îlaç tune bû, gava erd davêtin, genim cayê davêtin. Baqil çêdibûn nav da ku digot bihar em çûme baqila tanî. Îca me digot baqilê xatûnî, me digot baqilê gamêşî ji wan re. A me diçû tanî me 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 li malê me û ê malê me me ji xwe re dixwar. Pir xweş bûn mesela anî. Qey weka îro bûn. Îca wekî di jî em çûn çolê ana sebî îro gelek tişta navê wan nizanin. Me çû kerenga tanî, me çû soryaskê tanî, me çû sîrimê tanî, me çû merejo tanî. Xangozel hebûn, pîvok hebûn, qaqlok hebûn. Gurîz hebû, tolik hebû, wesayî van tiştê dinê pir tev hebûn, betanî me dixwar, me dikir şîv. Îro tu zaroka re bêjî malese van tişta nizanin mesela anî. Me navê çivîka digot em çûn çivîka me dikuşt mesela me digot vêya berreş e, vêya vêya tîtî ye, ev ya mişkilok e, ev ya fatîmok e, ev ya qarîç e, ev ya kevok e, ev ya şemo ye, ev ya make ye vesaire me me navê eger wisa bû ne wisa me me navê wan wan dikir mes ev ya zerzerok e îro van sebî van sebî ana maalesef van tişta yekî jî nizanin mesela nê. Sûsik hebû ku dibên meyan kukî bi tirkî li bajara ava sûsikê difiroşin. Mehmeşa Xweda rehma xwe lê ke ew dikirî mesela. Me diçû top dikir ê 5 kîlo, ê 2 kîlo, ê 10 kîlo, wela hebûn 60 kîlo, 70 kîlo, 80 kîlo ji sêçar heb diçûn. Tanîn ser pişta kerê dikirin, tanîn êvarê Mehmeşa kîlo hebû dikişand. Ku pere hebûna pere dida, pere tune mina fîş weka ew yaz dikir, digot ew heqa kîlo mesela îmze dikir, digot wa pere hatine me çû fîşê xwe dibir perê xwe tanî mesela. Ji mehê carkî wê kamyon bat navxanê mezin wê bar kirina wê sûskê dibirin dikirin îlac jî ez bawer im îro jî gelek ca top dikin û dikirin ava sûsê jî wesayîre mesela ew jî ji gund re gelek qeynakî bû baş bû mesela hanî. Îca gundê Belê gundekî mezin bû. Pez pir bû, dewar pir bûn, golik pir bûn, berx ek pir bûn. Şivanê gund hebûn, gavanê gund hebûn, berxvan hebûn, golikvan hebûn vesaîre. Weka îro xelkê ku çawa biçinyana pirêza nedişewitandin. Ew pirêze diman heta payîzê dewar tê de diçêriyan, pez tê de diçêriyan. Û xelkê jî bûyî pezî, bûyî dewarî îdara xwe dikir. Qene be şîrê masê, malê, penêrê wan û ji xwe re dewara difirotin, îdara xwe pê dikirin. Îca weka îro her kesî nikaribû êzinga bikirêna, weka îro em bêjin qalûfer û doğalgaz tune bû. Çehl çê dikirin çend ciya cakî ciya çehl bû, jêr digotin sergo. Ev bûyîn rêxa dewara paqij dikirin axurê davêtin nava sergo mesela îca ku dibû bihar wî sergoyî weka kelpîça dixistnêkê pey de dikirin mesela qalibî wî hebû û datanî wê derê çend rojin da radikirin eşk dibû û datanî ser hevdû jê re digotin xwebik zivistanê dixistin sobê pê xwe germ dikirin. Hinek însana jî diçûn devê çem, diçûn devê çem mesela gezika top dikir, hinka bi pişta tan, hinka bi kera tan, hinka jî Xwedê ji wan razî be xwediyê motora diçûn ji wan re romoqê peyva dikirin, dixistin romoqê tanîn ber derê wan vala dikirin, vana jî bi dasê wir dikirin, zivistanê dixistin sobê meselanî. Bi vî awayî bû. Îca cana jê jî av bûyrin rêxa çêleka gamêşa li dîwar dixistin hişk dibû ji re digotin tepik mesela wan tepika jî dixistin sobê yaxud kuçik hebûn îro bajara dibên şimîne mesela xwarina serê çêdikirin wan tepika dixistin wî kuçikî dişewitandin xelkê serê şîvê çêdikir mesela anî weka îro bi rehetî nîn bû weka îro her tişt tune bû zivistanên mala her kesî şorbe hebû. Wisa îro tê bêjî sare lê ye, penêr e, zeytûn e, hizam rîçal e, tune bû, feqîriya dinyayê bû, cilê her kesî pî nebûn mesele anî. Ama huzûr hebû, huzûr. Mesela ana îro tu bipirsî û bêjî wela genim ce nîsk. Şadaneka davêtin, kunciya davêtin, şolika davêtin, kizina davêtin, evana vana hatin jibîrkirinê mesela anî. Xelkê Ji hîra dibirî li gund mesela. Îro ji hîra em diçin ji bajara dikirin. Du kîlokî, du kîlo, pênc kîlo filan ji hîre, ji hîrê ce, ji hîre genim em diçin dikirin. Ama berê ji hîra çê dikirin. Ê gundê belê sax bi sirayê mesela îro em bêjin dora mala me bû mesela. Êvarê belekiyê radixistin, hevîrê dikirin. Gazê keçikê gund, çend heb pîreka gund dikir, digot îro mala Seyda mesela ji hîra dibire, îro mala filankes ji hîra dibire, mala filankes wê bihatina. Çendê anê jî Hesen Doğan wisa ket qala berê falan apê min Ezîz îda da ku tê belê îja hatibû wî apê min Ezîz xeber da falan Hesen Doğan behs kir Xweda jê razî be nexweş e Xweda şifayê jê re bişîne. Îja digot Quran digot digot Navê diya wî Xetiya Zibeyde bû. Îca digot, dihatin digot tu werî şehîra digot min digot bi wê Quranê dada ku tu çêroka nebêjî navê pîra min Neîme bû me jê re digot dada. Yani diya diya me me jê re dada digot. Îca Xwedê jê razî be cihê ceneta pir xweş çêroka digot. Pir xweş çîroka digo. Îca digo wala min ku tu çîroka nebêjî ez nahêlim diya diya min were şehîra. Îca digo digo kuro heso law wala çîrok tev virên. Ê digo wala vir mir gere tu ji me re bêjî. Îca wê pîra min wir bûna wê ji wan re gundiya re çîroka bigotina bi xweşî û şehîra bibiriyana. Îdara wan bûye ava bû. Mesela weka îro şehîra bajara filan bêvan tune bûn. Nêçîrvan hebûn. Feqîriya dinyayê bû, diçûn barûdê dikirîn, saçma dikirîn, wan tanîn dixistin wan fîşeka çê dikirin û cana jê hinek jê diçûn berdestê şeveqê diketin koskê ber derê çem û werdekî batna tiştekî batna bikuştina payna pê şîva xwe çêkirina. Ne weka îro ku ku biçûna forse teq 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 dey heb 20 heb 30 heb bikuştina bikirina qetlîam weka îro nîn bû mesela nî. Savar dikelandin. Îro em diçin bazara savar ji dikana dikirin, sîtila rêz dikirin, em zarok bûn, cana me digot wê gelo sîtila kî ewil bilqika bide bikele, cana ji me ji malê teyîfka dibir me digot mala filan kes savar dikelîn, em diçin me digot ka hinkî savar bidin me, hinkî savar dixistine ji me re rûn jî lê dikirin me dixwar, Xwedê zane ji peqlewe qedayîfa îro xweştir bû mesela, bi tehm bû, ema îro peqlewe jî meriv dixwe tehm tê tine çimkî dilê rehet tine îro. Di mala de belê dilê rehet hebû. Feqîrî hebû ama dilê rehet hebû meselanî. Leyistikê berê hebûn. Weka îro xelk ber televîzyona û telefona û înterneta nîn bûn. Bi şev beşartok hebûn. Beşartokê dileyistin mesela. Birê hebû. Sêgafê davêtin, erebçek davêtin, kevirê qewetê davêtin, çindika davêtin. Bişkok hebûn. Kap hebûn, xelkê nêribû cilê xwe ser şirîta raxistina. Sebîtî bû mecana çû evan bişokê wan jê dikir me di dijî sebîtî bû mesela me tanên pê bişoke dileyistin. Xar hebûn, xarê xwe me çêdikir mesela xarê şûşe ana li bajar difiroşin me diçû kevira lê dinihêrt me hîn kir mezina jî me hîn kiribû me ava dikir me digot wele viya nabe viya dibe viya xwê te daye me hebkî jî ava dikir me lê dixist çê dikir gulover dibû piçûk dibû kevirê piçûçik me lê dixist me zimpera dikir me cana dixist nava rûn sor dibû em ji xwe pey dileyst me digot xarê kevir weka îro bi rehetî nîn bû meselanî kêlik hebû mesela kêlik hebû Sê kevira datan ê wiya lê datanîn me jî sê kevira datanî verî me kevira datkirî kî a kî bixistina mesela Me tiştekî dida hevdu mesela cilê xwe gomlekî filan bêvan vî awayî bû mesela. Mele Mihemed kurê abla min kurê Zê Mehmetullah ana li Bismil mela ye mesela. Li Başko mekteb tune bû. Çar sala li belê mekteb xwend ez wî axlebî tevî hev radizan. Li Bismil jî em ba mala rehmetî Mela Emer birayê min ê mezin em çûn ortaqlê em teviya birazan hevaltiya me hebû hevaltîka xweş bû hevaltiya berê bi pere û menfîetê nîn bû îca pir jê hatî bû axleb li berê li mekteba xelkê digot ka gulaşê bigirin îca ez zeîfokî bûm min pir kesî nikaribû ewî êş xwe me sir jî davêt îca Yusuf Xoce mielimê me bû digot Mehmet tu çi dixwî digot wele ortmenim nan û dew ez dixwim nan û dew. Îca ku roja qarnê jî bêrî pirî bêriya malê dikir, serê şeveqê zû diçû derê mielim dixist digot ka qarnê min. Dinyayê hewha bû. Belê gundekî bi namûs û bi şeref bû, îro jî eyn bi vî awayî ye. Îro jî li Îstenbolê pirê malê beliya li wê derê ne ku meriv diçe, Xwedê zane nizanin çi bikin ji meriva. Meriv telefonî kî bike wê werin hewalaniyê pêşiya meriva, malê wan, dikanê wan, li quntê wan li wê derê ne. Derneka belê li wê derê mesela taziyê xwe li wir datînin meriv top dibe. Xweda ji wan razî be. Min xwest ez pişkî behsa sebîtiya xwe, pişkî behsa belê û wesayê re bikim. Wan rojê berê çûn hewtê. Heft xwezil bi rojê berê. Rehma Xwedê li timamî miriyê beliya be, li pîrekê wan, li zilamê wan. Em ji timamê Miriyê beliya ra em Fatihekê bixwînin ji rihê wan ra ji rihê miriyê me teva ra El Fatihe Bismillahirrahmanirrahim Elhamdülillahi Rabbil alemin Errahmanirrahim Maliki yevmiddin İyyake na'budu ve iyyake nesta'in İhdina sıratal müstakim sıratal lezine en'amte aleyhim gayril mağdubi aleyhim veleddallin Amin.